Selamun aleykum. Gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşellah. Xewnê xweş, şevê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Guhdarên hêja bernama me ya îro di xewnê de çûkeke bi tirkî navê turna ye. Wallah bi kurmancî çi ye ez nizanim. Bi erebî kerkî. Kerkî. Yanî bi tirkî gelek stran jî li ser hene. Exleb ev kerkî yanî turna welatê nêzîkî behrê û li ber wa hene, li ber çema hene. Exleb jî wilo xwe li avê dideynin ser avê hene. Weke kevokan e ema ne kevok in, navê wan e bi Xwedê min ji bîra kiriye. Ê ku bibînî di xewnê de turna bibînî kerkî dibe ew însan însanekî miskîn e û zeîf e û qudreta wî ser tiştekî nîne. Ê ku di xew de bînî gewa wî çûkek ji va çûkê turna girtiye. Bi ew însan wê mirovantiyê bi qewmekî pîs re bikî. Mirovantî yanî bêhna ne baş e. Yanî ya wê keçikê bidî wa ya keçikê ji wa bênî. Dîtina vî çûkê hana di xewnê de delaletî ser ku ew însan ji xerîba jî hez dikî. Û delalet dikî ê ku vî çûkî di xew de bênî turna kerkî dibe ew sal wê saleke zor û zehmet bî. Û wê lehî rabin di wê salê de. Ê ku bibînî gava goştê vî çûkî dixwî yanî kerkî ku dibêjin turna goştê wa bixwî çi ye dibe wê menfaeteke bi dizî lê bibî. Yanî wê dizînê ji dever nabikî wê jê re bimînî. Ya jî kê wê îxanetê li hineka bikî. Ê ku bibînî di xewnê de gewa wî ev çûkê hana kerkî turna turna ez bê hema ku ez neyexlîş bim belkî parparîk bin. Parparîk. Ez baş nizanim yanî. Ê ku bibînî gewa wî cistanî de li hev gihane hevdû xwe li hev kom kirine ev turna ev çûkê hana delaletkî ku wê diziya wî çêbibî riya wî wê bê qutkirin û wê navbeyna wî û dijminê wî de şer çêbî. Ê ku bibînî ge ev çûkê hane wilo ji hev ve qetahîne wilo belawela wa bibînî ew çi ye ew delîlê xêrê ye. Û ew însan ku seferekê jî bikî wê di sefera wî de xêr hebî. Û ê ku bixwazî bizewcî jî zewac di dilê wî de hebî wê bizewcî. Kî ê ku vê turna yanî vî çûkê hana wilo di xew de belawela bibînî. Hemû bi hevdû re bibînî tiştekî dîtiranê ema wilo belawela bimînî baş e. Pîreka wî bi hemle bî wê pîreka wî na weledekî salih jê re bînî. Ê ku bînî di xew de ê di xew de bibînî gewa wî li vî çûkî siwar bûye kerkî turna turna lê siwar bûye çi ye ew însan dibe wê feqîr bibî. Ê ku bibînî gewa wî çûkê wî gelek hene ji vana. Ji va kerkî gelek çûkê wî hene çiya meyzênî di xewnê de gawa wî gelek ew ê wî hene ew çiye dibê ew însan wê wilo mezin bibî. Wê riyasetek mezinatîkî Xwedê Teala bikî nesîbê wî na. Belê. Belê. Wê malî heram jî kevî destê wî na. Malî heram. Ji xeynî wê jî guhdarên hêja ê got bînî di xew de ê di xew de sûsik navê wî sûsik e. Torna sûsik sûsik. Ê got di xewnê de bibînî gawa wî goştê sûsikê dixwî çiya ya jî kê pirtikê wê bibînî pirtikê sûsikê sûsik bi kurdî sûsik e bi erebî kerkî ye bi tirkî turna ye. Ê got bixwê ê got bixwê di xew de bibînî yanî pirtikê wê bibînî çiya wê ji teref însanekî miskîn ve malin bikevî destê wî na. Ê got bibînî di xew de gawa wî şivantiya sûsika dikî sûs a sûs kerkî turna bibînî gawa wî şivantiya wa dikî ew çiya dibe ew însan li ser civaka miskîn wê bibî mezin wê bibî mezinê civaka miskîn. Miskîn hebikî ji feqîra wilo berjortir e. Feqîr ji miskîna hebikî kêmtir in. Ê got bînî di xew de gawa wî sûsikê sûsik derman dikî yanî sûsik birîndar bûya perê wê çengê wê lingê wê birîndar bûye derman dikî ew çi ye dibe wê zilamekî miskîn derman bikî. Ema tiştekî dî jî heye guhdarên hêja ez ê ji we re bêjim ê di xew de dengê sûsikê bikî çi ya dengê wê na sûsik torna kerkî ê dengê wê bikî çi ya ê got dengê wê nabikî yanî wê nabînî ema dengê sûsikê yê tê yê. Dibe çi siqintî qehrê wî hebî wê jê xelas bî. Yanî derd ne wî hebin, keder ne wî, hem ne wî, xem ne wî hebin jê derdikevî xelas dibî. Belê sûsik. Belê. Ew çû. Ma çi însan di xewnê de guhdarên hêja beran bibînî. Dîtina berên çi ya? Dîtina berê ew ê wê pir in guhdarên hêja yanî şîrova şîrova wê na behsa wê cureyê dîtina wê pir in ez ê hinekî ji we re bêjim ê mayî sibehî însan di xew de beran bibînî ew însan însanekî şerîf a însanekî bi rûmet a. Men'a xerabiyê dikî. Ê got bînî di xew de gawa wî bi quloçê beranekî girtiye. Di xew de bibînî bi stirê beranekî girtiye. Hin dibê quloç, hin dibên stirê. Em dibên stirê. Alê serheda wana dibên quloç. Mesela Ehlê Botawan jî dibên quloç. Hin dibên quloç, hin dibên stirê zimanê kurmancî zimanekî gelekî dolemend a. Ê gobînî di xew de gewa wî bi stirê bi quloçê berên girtiye çi ye dibê ew jî kê dibê însanekî wê men'a însanekî baş, însanekî bi rûmet mezin. Men'a wî ji xerabiyê bikî ya jî men'a xerabiyê jê bikî yanî nehêlî ku hinek însan xerabiyê pê bikin. Ê ku bibînî di xewnê de, ê di xewnê de bibînî gawa wî bi bi hiriya berên girtiya, bi pirça wê girtiya wilo hiriya berên zem kiriya ew çi ya? Dibê ew însan wê meyla xwedî însanekî bi şeref, bi rûmet. A ê ku bibînî di xew de gawê bi hiriya berên girtiye û hiriya berên bi dev ve tê, bi dev xwe ve tênî wilo hil dikî ew çi ya? Wê ew însan bi gotina însanê baş bikî. Wê meyla xwe bidî wana berê. Û dawiya wî najîkê, wê eqîbeta wî najîkê xweş bî, baş bî. Û ya jî kê wê bi keça zilamekî baş re bizewicî. Bi keça baveke baş re jî wê bizewicî. Di xew de însanek bibînî gewa wî mesela tiştê di navê berên de ji nava wê derxistiya. Mesela çi ye di nava berên de? Ûra, kezeba, rovîna, mîdeya, gurçika, fişika yanî ew tiştê wilo derxistine ji nava berên ew çi ye? Ya wê xezînekê bînî ya ji wê menfaeteke gelekî mezin bînî bes Axlebê ulema dibêjin ew însan wê li xezînekê rast bîn. Belkî xezîneke madî belkî jî ya manewî. Kî ê ku di xewnê de bibînî gawa wî malzemê û rê berên derdixî. A xewneke gelekî xweş a. A guhdarên hêja bernama me îro ya xewna heta vê derê xewnê xweş, şevê xweş. Pêşerojê xweş hemû êwe bin û ji we re bin. Sibehî em behsa berê dewam dikin. Xewnê berên gelekî xweş in însan zanê sibehî me bişopînin. Di vê saetê de civan nedine kesî û par jî ve bikin. Dayê bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we.